Pêşangeha namnetewê ya karawanan ku gelek swarên xewna dildarên jiyana xwezayê dixemilînin tê de têpêşandan li Stenbolê sêmîn car deriyên xwe bo welatiyan vekir. Li gel Stenbolyan ji 48 welatan nêzî 41,000 kesî beşdahît pêşangehê dekir. Her wiha nêzî 200 kompanyan bi sedan cureyên karawanan ên bi wesayît yên li ser wesayîtê û yên li dû wesayîtê têne kişandin li gel modelên taybet yên bi konfora ultra bo dildar û merakdaran pêşkêş kirin. Pandemi aslında bir kültürü değiştirdi. Bi pandemiyê re mirov êdî zêdetir jiyaneke takekesî dijîn. Vê yekê jî bandoreke erênî li ser sektora karawanê û geştyariya xwezayê kir. Ekonomik şartlar çok değişti. Ev fiyatları... Şert û mercên aboriye gelek guherîn behayê xaniyan zêde bû. Ji ber vê yekê xelkê berê xwe da avahiyên bi teker ên bi navê Tiny House. Ya insanlar artık doğayla baş başa. Digel dildarên xwezayê beşeke zêde ya kesên ku bala wan ser kampîngê jî beşdahît pêşangehê de kirin. Ji 10,000 dolaran heta 2 milyon dolaran li gorî bütçeyên cuda karawan divê pêşangehê de cih digirin. Pandemi öncesinde insanlar çoğu şeyin farkında değildi. Beriya pandemiyê heya mirovan jê nîm bû. Lê piştî pandemiyê em pê hesiyan ku li derve xweza heye, oksîjen û şînahî heye. Loma jî sektora karavan û kempîngê hê zêdetir bi pêşket. Otellerdeki fiyat artışları özellikle insanları daha çok karavan sektörüne. Zêdebûna bihayê otelan jî kir ku herkes bêhtir berê xwe bide karawanan. Em niha ji eleqe li ser vê bazarê gelekî kêfxweşin. 36 metrekare iç alanıyla Türkiye'nin en büyük karavanı. Tenê nava wê 36 metre ducar e û bi vê taybetmendiya xwe mezintirîn karavana Tirkiyeyê ku bi şêweyeke modern hatiye sêwirandin. En spesifik özelliği de Li gorî şîrovekaran piştî pandemiyê li hemû cîhanê aleqeya li ser jiyana di nava xwezayê de jî her zêde bûye û vêkê rê li ber pêşketina çanda karawanan jî vekiriye. Di pêşangeha karawan Stenbol de jî îsal aleqeyeke balkêş li dar bû. Taybet duwarê karawanên wek cureyên avahiyan bi konfor û şêwazeke modern hatine sêwirandin de. Eger hûn jiyaneke aram dixwazin û bixwazin li her deverê bigerin, bêyî ku li ciyekê sabît bimînin. Taybet jî piştî pandemiyê ku hejmareke zêde ya welatiyan verê bazê bikartînin ji xwe re xaniyên biçûk yên seyar yên bi teker distînin yanî karawanan. û biriya van karawanan hem geştên xwe pêktînin û hem jî jiyaneke cuda ya têr xwezayî di nava wan de berdewam dikin. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol,